Bînerên Ajansa Xanî em nûke li bazarê Paregihûrayê ne wekî ya diyar e ku bihayê dolarî necêgiriyeka berçav bi xwe ve dîtiye û berdewam di bilindbûnê de ye. Berêz Heyran li vê re amade ye, ew dê bêjte min bi çendê ye nûke û bo çi necêgir e? Xêr hatin serçava helbet ev e çend rojeke necêgîrbûneka xwe ve dîtî. Bihayê dolarî roj bi rojê ye ku dibên dînar bihayê xwe yê ji dest de dolarê bi qîmet dikevîtin. Ew jî zivrîtin bo Iraqê. Dengoyeke hey, dengobaseke hey ku elasas bayê dînarî bedil bikin. Lê aya kengî dê bedil kin, kem bedil nakin. Bes ev dengobase gelekê min şeboyî ji ber hindê necêgirine. Bihayê dolarî vê gavê gehiştiye 160 da lê vê gavê piçekê pênc reqe nemrek hatine xwe 159 va kirîn û firotin ser tê tekirin. Mamosta Heyran ev e dengo ye yan jî bi rastî rastiyek bo heye ku dê bihayê wê te guhartin yê dînarî? Axiftina ma Kurdî dibêjin Eku dibêjin yê pîvazê nexwe dibêjin devê wî nayêtin. Ma ne çi deng û çi qesta nînin. Asasekî bayê lewa an jî eger we nebîtin bila hikûmeta Iraqê bêtin eşkera reîs wezara an wezîr maliye bêhiştê baba em vî bihayî bedil nakeyn. Di alemek mirtah bî rîn te xwe rê lê eger hindî ku ew neyên û çi diyar nebîtin ez bawer dikem bayê dolarî di hemî gava girantir bîtin û kêmtir nabîtin heta digehî te heyvane Vî maweyê de dê her îstiqrar nabîtin, hatin û çûneke mezin dê hebin. Belê. Necêgîriya bihayê dolarî ziyan bi kî layê dikevîtin? Hemî la dikevîtin. Feqîr û carî dikevît, tacirî dikevîtin. Çimku tacir jî tiştê xwe gelekê firotî bi dînarî, dolar ser 155 û 54 û 53 lê vê gavê bi 160 de bîtin, 40 nemre, 50 nemre an 60 nemre gelek in. Bo her kesê bîtin. Yê kel û pelê xwarinê bîtin, awayê bînesazî bîtin. Her tiştekê bîtin dê giran bîtin. Wê gavê dê tesîl li dewletê hemiyê bîtin. Şe'bê û li feqîr û carî û tacirî jî. Berîs Heyran berî em vî layfî dest pê bikeyin bihayê dolarî 160 da bû. Tê te xwarê çî te serî. Pêşbînî heye pitir bilind bî biçî te 170 ya? Eger hat û bihayê dînarî li Banka Merkezî bedil kir, kire 150 an 160, Jê têt heta 1700 ekî tê perînîtin. Belê. Belê. Ne eve pêşbîniya hewe ye. Pêşbîniya ne name bi tine ya ame yani eve tişteke em ji dev xwe nabêjîn. Eve me dîtî berî nike çimku vê gavê li Banka Merkezî 132 e. Lê vê gavê 160 e yani 132 eve teqrîben 280 nemre ferq dike li Banka Merkezî. Bi caheke ew se'rê bedil bike. Erê wala dê girantir bê helbet. Belê. Gelek spas bû. Cevap xêr. Nûke vê deqê çend e? Aha vê deqê. 159 û 400 û 500 û kirîn û firotin ser tê de kirinê. Gelek spas bû te. Belê bînerên ajansa xanê wekî berêz Heyranî jî daye diyarkirin bihayê dolarî bi şêwekî berçav neyê cêgire bilind bîtin nizim bîte ve û ew pêşbînî dikin dê hêşta jî giran bîtin ji ber ku eger Banka Merkezî li Iraqê Se'rên dînarê biguherîtin dê bi vê şêwekî berçav biha giran bin. Ji ber hindê jî ev e zarar û ziyan bi hemî leyan dikevî. Bi taybetî bi taciran û wan kesên ku kelûpelên xwe pêş nûke bi bihayekî dîtir firotîn. Ev rûke dê ziyanên gelekê mezin bi wan jî kevîtin. Dest xweş.